Pitikî şiyar neke. Ji roja ku dayê bi pitikî re hat malê, berken û rûken ne zêde bextewar in. Destûr tuneye ku gava pitik rakeve ew deng derxin. Lê pitik her tim radikeve. Destûr tuneye ku ew li nava malê baz bidin. Destûr tuneye ku ew li ser xwarinê bipeyivin. Çawa jî bibe, destûr tuneye ku ew bikin qajewaş. Lê qaydeya herî zehmet ev yeke. Wexta pitik radikeve, berken û rûken mecbûr in ku bi pistepist bipeyivin. Dilê wan hebe ku bikenin, bi tenê dikarin bi dengê nizim bikin fîqefîq. Lê îro çîrewka ku dixwînin ew qasî komîk e ku ew dest bi ken dikin. Berken û rûken ji kenan li ser piştê dikevin. Haho, pitik radikeve. Pitik bi girî şiyar dibe. Dayê hêrs dibe. Bi ser wan de diqîre û dibêje herin li derve bilîzin. Rûyê rûkenê tirş dibe. Kêfa wê naye ku hinek bi ser wê de diqîrin. Berken ber dilê wê dide. Dibêje lîstina li derve xweştir e. Ew dikarin li derve bi dilrehetî dengê xwe bilind bikin. Piştî qasekê bi futbolê dilîzin. Berken û rûken dîsa bextewar dibin. Berken li topê dide û gol! Top diçe aliyê din ê bexçe. Gurm! Haho! Pitik şiyar dibe. Îcar dê çi bibe? Pitik dike qarîn. Dengê pitikî ew çend bilind e ku şûşeyê şîr dişke, quşxane ditewe, cam diderize. Dengê pitikî ew çend bilind e ku giriyê wî banê malê bi hewa dixe. Giriyê birayê wan ra naweste. Berken û rûken baz didin nava malê. Dayê li ku ye? Rûken radihêje pitik û distirê. Lê pitik her digirî. Berken dansê dike. Qirdikiyan dike. Lê pitik her digirî. Çi dike ku pitikek nema bigirî? Dawiya dawî, berken û rûken jî digirîn. Wê kêliyê dayê tê malê. Dayê radihêje pitikî. Cihê wî xweş dike. Lorîkekê jê re dibêje. Giriyê pitikî radiweste. Niha berken û rûken fam dikin. Ne hêsane ku giriyê pitikan bisekine. Ji loma a baş ew e ku ew deng dernexin. Şşş!